مەترسیە گۆل سەر شونوارên bajarê Şingalê û derdorayê hebûn niha bûn rastî piştî got çekdarên Daişê menara kevnar ya Şingalê teqandin. Menaraya Şingalê sala 1219 de ji aliyê Qutbuddîn Modurd Kurê İmadeddîn Zengî hatiye avakirin. Dîroknas dibêjin ku Şingalî ew minare wek cihê kotina gotaran û ji bo çavdêriya tevgera dijminên xwe her wiha wek cihê axaftina fermandarên leşkerî bikartanîn. Minaraya Şingalê dema ku hat avakirin 24 metran bilind bû. Piştre ji ber keş û hewayê û heya berî ku bê teqandin tenê 16 metran bilind bû. Ew minare wek şakarekî huneriyê balkêş tê hejmartin. Ji ber ku bi teknîkeke bi diqqet li ser hatiye neqşandin û di heysî salên borî de ew neqîş wek xwe mabûn. Minareya Şingalê dikeve navenda bajêr li ser çarreyeke bajêr. Derdora wê hatibû girtin ji bo goneyê têkdan û tiziyan negihên wî şûnwarê kevnar. Ev karê Daişê piştî wê yekê tê got roja heftê tebaxa sala borî de çekdarên Daişê qubeya pîrê ewra li Şingalê teqandin got ew jî mîna minareyê dîrokek wê ya kevnar hebû. Şûnwarnas dibêjin hejmarek mezin ji şûnwarên giring li Şingalê hene got beşek ji wan dîroka wan vedgere 4000 sal berî zayînê. Ji aliyê xwe ve serpereştiyarê şûnwarên Şingalê berî niha gotibû 120 şûnwarên giring li navçeya Şingalê hene û dîroka wan vedgere serdemên Somerî, Aşûrî, Mîdî, Romanî û İslamî û ew navçe ji aliyê mîrên Mîdî, Eyyûbî û Etabikî hatibûn hukûmkirin. Her wiha çend navçeyên din yên şûnwarî li çiyaya Şingalê hene ji wan Koçka Kaxan gotê gotin ew berî 6700 salan ji zayînê hatiye çêkirin. Perestgeha Sêrka 4500 sal berî zayînê watet serdema Aşûriyan de hatiye çêkirin ku gora Şah Qaçral jî di nava wê perestgehê de ye. Di dirêjayiya dîrokê de roleke Şingalê hebû di aliyên siyasî û bazirganî de. Dîroknas jî dibêjin ku ew şûnwar nîşanekin li ser rola dîrokî ya Şingalê.